Ellerim titriyor ya. Em ji bo Rojava li birin, em ji bo şerê ser Rojava, em vî şerê şermezar dikin, em nelet dikin. Em şer naxwazin, dayikê aşîtiyê ne, pêşiya şer, pêşiya xwînê em hatine vê derê. Li kû de devera divê bila şer bisekinê. Em aşîtiyê dixwazin, em şer naxwazin. Li Rojava gelkî şerkî giran çêbûye. Tawa çi Rojava dike, Rojava her kes mala xwe ye, ne welatî wî ye, ne cihê wî ye, ne axa wî ye. Zaroka dikuje, însana dikuje. Adavê derê verê wa önemlî. Yanî kî ji devera goçik bê davêjiyê. Bes e, me heta kengî tê vî şerî bikê, bes e, bes e, bes e. Tu dibêjî ez ê çizimê bikim. Em dixwazin çizimik dike vê dinyayê. Lalîkî dibêjê çizim, lalîkî şer dike. Berî na mehekê got va ez ê çizimkê bikim, kêfa me hat, me dayîka kêf dikir, me got vay wê çizimê bike. Em gelkî pê kêfxweş bûn, me tiştik nekir, me nerîca şerkî giran bi dû çizima xwe dikir. Yanî Kurd, yanî kû de devera Rojava, Nisêbîn her dever yek e. Ji bo Rojava em îro li vê de rûniştîne. Gona çêbibe me nê xwe li va tê de xista em biçene Rojava. Rojava jî Nisêbîn e, Nisêbîn jî Rojava ye. Em hemî yek in delala min. Ji bo wilo em li vê derê nobetê digirin. Ji bo xatirê ku ev şer rabe, Rojava jî dilê me de ye, canê me de ye. Em ranazin, dengê gumînê tê we gul kezeba me dikeve, gul xaniyê me dikeve. Yanî ferq tune ya li xaniyê me ket ya Rojava ket. Ya li malê me ket ya Rojava ket ferq tune ye. Em dixwazin Kurd bibin yek, ji xwe em ba Kurda dikin, em ba dewleta dikin. Çi Kurdê li deverkê bila bên destê xwe bidin destê hevdû bidin biratî. Ma şer nabînin, ma dewleta nabînin. Nabînin ku kes ser me dey nake. Kurd kesî Kurda tune ye. Tu dewlet ser me dey nake. Kîjan dewleta heye? Şer çêbû, dûr li hevatin çêbû. Hema 20 sal, 40, 50 salê Kurda ku şer, qetliam, cenaze bi ser me tên, zarokê me girtîne, însanê me kuştîne, jinê me kuştîne, zarokê me kuştîne. Tu çizim çênabê. Em dixwazin Kurd, em ba Kurda teva dikin, ba dayika dikin, ba ciwana dikin, bila bên destê xwe bidin destê hev. Em dixwazin her kes bê vê derê ji bo Rojava û em dixwazin yanî çizimek gelekî xweş çêbibe. Dibêje em ê çizimê bikim. Berî naka gova ez ê çizimê bikim. Çû bila herê wê çizima xweş çêbibe. Bila herê ba serokatî. Pêr lokeviyê bikê, pê biratiyê bikê, pêr rûnê. Wadê ew incex ew karibê vî şerî bisekinînê, çizimê bikê, tevatinê bikê, vî şerî bisekinînê. Gonê ew bisekinîye kes dikarê bisekinîne delalam. Û bijî Rojava, bijî Rojava, bijî berxwedana Rojava. Em ji bo Rojava em di vê dirê ne. Yanî em naxwazin kuştin çêbibe. Em barişê dixwazin. Em ene em dayikê aşîtiyê ne. Ji bo barişê em têne vê dirê. Em kuştina ne zaroka dixwazin ne ya dayika dixwazin ne ya insana dixwazin ya her kesî. Yanî Ereb bê, Kurd bê, Tirk bê ferq nîne. Em naxwazin kuştina wa insana çêbibe. Kurda tune dikin. Yanî bê bila Kurd nebin. Yanî heta demli xwîna me heye em hene. Nikarin me winda kin. Mezina winda kin biçûkê çêbin. Yanî nikarin zarokê me me biqelênin. Kurd her demî de hene, her terefî de hene. Te herê kûdê Kurd in. Tirkî Kurd in, Sûrî Kurd in, nav Ereba de Kurd in, nav Tirka de Kurd in. Nikarê Kurda biqelênî. Bila werê me barişê. Besa me heta kengî. Yanî me nake. Me nake cihê insana de me tune hesêb dikê. Em vî em vî tiştî qebûl nakin. Heta em sax in em ê pey dawa xwe bin. Em pey dawa xwe navegerihin. Em bimrî jî zarokê me dawa xwe vekin. Yê bê dê bavê me di vî îşî de çûna. Lazim e em jî vê di îşî de bin. Nikarê bila nekê Erdogan werê barişê besa. Me heta kengî barişê em dixwazin. Em ti zilmê naxwazin, em weke wa ti kuştinê naxwazin. Em dawa heqê xwe dikin. Em jî heqkî dixwazin. Me bila em jî weke insana zimanê me hebê. Bila kîmka me hebê. Em jî zanibin kîmka me arame kirin ku zanibin em jî Kurd in. Em tiştekî ti zilmê naxwazin. Em dawa heqê xwe dikin. Ez ba miletê me Kurd hemû dikim. Em dixwazin ku em hemû destê xwe bidine hev. Biratî bes e vê zilma ha bila ser me bes dewam kî. Heta ji me bê em ê li ber xwe bidin. Serbilindayî ji bo Rojava ye, ji bo herî Kurdê me. Em vî şerî nema dixwazin. Em dixwazin em bibin yek. Em dixwazin çawa em dixwazin ji bo dayika. Ji bo malbatê şehîda jî. Her bijî ji Rojava re, her bijî ji Timama re. Xwîna xwe ji ber me rijandin, em jî xwîna xwe li ber wan birijînin. Heya ji me jî bê em jî ber xwe bidin bê qeda û bela. Ez jî dixwazim bibin yek. Bera bibin destek, bera kêfa dijmina me neyê. Em dijmin naxwazin. Em kurdiya xwe dixwazin, em zimanê kurdî dixwazin. Ev çalakî ji bo Rojava ye. Ji bo Rojava nekevê. Ji bo Kobanê nekevê, em ji bo wêna em li vir sekinînin û em goreva xwe em dest pê dikin. Ji bo Kurda pir girîn e Kobanê bikevê çimkî ji me jî ne baş e. Înşallah Kobanê nakevê û em hemû sekinînin û heta em ser bikevin em ê pê re bin. Wazê me got em Kurdistana me çêbibê. Û em ser bikevin, Tirkî jî û aliyê Iraqê jî û Îranê jî û Sûrî jî em hemû bibin yek. Van Tirkî bila Tirkî bê ser rê. Bê ser rê me bibînê, bê em çiqas nifûs in, bê em çiqas me em hevhatinê em dixwazin. Ev doxwaziya me ev e. Bila bê ser rê. Bes kuştinê bikê. Ev hevalê me, ev hersî hevalê me ê di şehîdê me henin. Gazeteciyê me nin. Em ji bo wana gelkî girîn diqeherin. Rojava halkımızın halkımız için bir de Rojava'nın Rojava'nın yaşlıları, gençleri, çocukları katledildi. 9 senedir, 9 yıldır aynı savaşın içinde katliamlarla. Onun için buradayız. Ve Rojava onurumuzdur. Eylem çağrımız bir barış, kardeşlik olsun. Barış istiyoruz, savaş istemiyoruz. Çocukların ölmesini, gençlerimizin ölmesini, yaşlarımızın ölmesini istemiyoruz. Rojava direnişi için devam edeceğiz yani. Ne zaman o zulmü zulmü kırana kadar. Ay manina gün.